Nehemîn Mihrejana Wêje û Hûnera Jin di roja xwe ya duyemîn de bi girseyeke balkêş û xelatkirina jinan bi dawî bû. Nehemîn Mihrejana Wêje û Hûnera Jin bi dirûşma Jina Şoreşger Keziyên Azadiyê Dirêse li Navenda Çand û Hunerê li bajarê Qamişlo li ser du rojan bi rê ve çû. Roja duyemîn a Mihrecanê bi beşdarbûneke girseyî dest pê kir. Di roja duyemîn de stran û çîrok hatin pêşkêşkirin her wiha govend hatin gerandin. Piştre sînefizyoneke danasîna Komîteya Nirxandinê ya Pêşbirka Wêjeyî hat pêşandan. Di dawiyê de Komîteya Amadekar spasname diyarî beşdarên beşan di Mihrecanê de her wiha ekîba Rojava TV kir.